Amûdê hêja û ser sera û ser çava hatin. Wek tê zanîn îro rojiya hevalekî qehreman ku 30 sal di nav karê çandê derbas kir. Em haziriya we hemiya hûn tev di ser sera û ser çava hatinin. Eskiriyê çand hunera xwe, eskiriyê heval û hogirê xwe, eskiriyê malbata xwe, eskiriyê çandê berê Sinema şehîd Rêber me gelek stran çêkirin, me gelek berhem derxistin. Hem me jî hem jî keçikê wî Zeynep Delîla me bi hev stran çêkirin. Em wekî Tevgera Mezopotamya ya Çand û Hunera Demokratîk ji bo bîranîna Rêber Hunermend Rêber Agirî ji bo keda wî, ji bo afirînerî û xulqkariya bo bi salana di nav xebatên çandê de ba wekî pêşeng, xebatkar, endam, rêber wekî navê xwe pêşengê vê tevgera çandê ya ku ji me re bêngehek wekî çandekê resen, hunerekî estetîk. Yê mero berfirehtir binere, ne tê rengekî teng di kesayetên welatparêz de, di kesayetên şehîda de, kombûnek gowlo çê dibe, hêjayê gotinê ku mero bi rengekî giştî bifikire, di kesayetên teng de hem armanc û hem daxwazê xwe em teng neke. Yanî hunermend, hunermend dengê wê şoreşê li dinyayê belav dike û rengê wê şoreşê jî xweş dike. Yanî di çemberê şer de bala xwe bidênî YPG, YPC, QSD ku serkeftinên ku çê kiribû belkî dengê wê şoreşê me nedibihîst, êş û azarên wan, zehmetiyên wan. Qehremanên wekî hunermendên kesayeta Rêbertî karî bi ew dengaya ew rengaya ji me bidin xuyanêkirin. Nivîskar tev civiyan, pênûs dîsa liviyan, wan li ser Rêber gotin, Biko çawî dilsotin, biko çawî dilsotin. Hozanê gelê xwe bû, dilsozê doza xwe bû, wî her derê ronî da, stranê wî deng veda, stranê wî deng veda. Hevalê me Rêber e, dengê çand û huner e, hêza koma Agirî. Şehîd namirin. Şehîd.